Ez ê îşev bigirîm ji kenan. Ez ê îşev bigirîm ji kenan bo xatirê hatina yarekê. A ku hat ji pala Laçînê û qayîl bû bi mal û halekê. Bazîd bi meş û sekna wê xemilî, geşe ve hat. Lê Laçînê ustûyê xwe xar kir mîna şilêrekê. Ask û xezalên Nexçirvanê jî li ber çemê Erez bi keser li vî alî dinêrin bi hêviya serdanekê. Şeva ku rewendiyan ji taxên Laçînê koç kiribû, pîj û gonî hêşin bûbûn li şûna gulan, piştî salekê. Hevalên min wekî berqa brûskê gihîştibûn wir. Malbata wê anîbû lew dest pê kiribû qeyranekê. Min bi dilekî kul û çavên şil bûyer dişopandin. Lê salixên xêrê aş dikirin tevziyên tajanekê. Yara min ji nişkê ve hatibû bi gifta nameya min. Der û cînar jî pê nehezandibûn bi vê koça şevekê. Min gote eşîran, Bilezînin, rêya koçê bidomînin. Sêva min a mêxekrêj bigihînin wê wekî diyariyekê. Rondikên çavên min fena şîpekî diherikîn berejêr. Ji rih simbêlan derbas dibûn ser sîng bi dijwariyekê. Min û yara xwe çendîn rojên xweş bi hûran dibûn. Kon vegirtibûn li kêlega hev li heman zomeyekê. Min çend sexel li ber piyên wê ser jê kiribûn. Bi hurmet malbata wê vexwendibû şahiyekê. Wê bi qasidan xeber dişand ku bes e, heyfa goşt e. Lê ez difikirîm ku çi teres e, naşê kirîne qenciyekê. Rojekê li devê çemekî rastî wê hatim bêsûz û civan. Îcar bi zarê xwe got, bi hestiyekê jî razî me li newalekê. Wê înş dikir ku ez î sofî me, lêv gez dikir ji şerman. Min nêta wê ders kir û got, her xanî bi dergehekê. Got, Qey dergeh bi lêdanê venabin, ne bi xweziyan? Heke te dil hebe, demlidest bişîne xwestinê desteyekê. Min bersiv da. Rofirrînê xweziyan dibirin xwezgîn, mizgîniyê bide malbatê ku bigihêjin pakbiryarekê. Digot, Roja min tu yî, hestê min şeveka lap tarî. Kebînê eglem meke, ditirsim ku bimirim spêdeyekê. Min digot, Wisan e, bilezîne, mirin dijminekî har e. Jê hartir jî iblîs heye, rewa dike gunehan bi peyvekê. Min gelek bî û keç dîtine ku hestiyarên evînê ne. Lê tu cuda yî, min nabilînî bi hêvî û xweziyekê. Vaye tu xemxwira xeml û eywan û zarokan î, tekane dixwazî razî bikî min bi şênberiyekê. Roja ku wê li quntara çiyayê Agiriyê sondxwar, gilî neşikand, koçberî veguhest perwerdehiyekê. Dîsa wê digot, Her evîn peymaneke leşkerî ye. Tu fermandarî û min qebûl bike wekî suxteyekê. Car heye ku bayê hezkirinê mirovî ji rê derdixe. Îcar tu fermanke ne bi dil lê bi hişmendiyekê. Heke xisleta min a hişk dilê te yî nazik biêşîne, min bendeyê seza bike bi şîret û çaksaziyekê. Her du çavên wê bi hêsiran gotinên wê dipeyitandin. Awirên min ên rijd û dirust ew dibirin bilindahiyekê. Me herduyan dixwest ku hêlîna me dûredest be, bi perwazeke xurt bifirinê, rê nedin teraliyekê. Qirş û qeselên bejahiyê bibin nivîna me li wê derê. Zag û zindar me biparêzin ji nêçîr û xedariyekê. Stêrk perdeyên mij û ewran biçirrînin, biteyîsin. Notla ku gewher bibiriqin li ber roniya çirayekê. Em bi tena kirasên tenik velezine şevbihêrkan, ji dil bikin galegalan, ewle bin ji êriş û talanekê. Wê her digot, Bi Xwedê eman nîne ji destê evînê. Qet nabînim raqetîna ruh û cendek bi qasî kêliyekê. Dema ku em bervemal bûn wê dida dû min qestîka, da ku pêşên dêreyî bimalin dewsa piyan li şiverrêyekê. Çi gava ku xwezgînan anî mizgîn em gazî kirin kebînê. Rûniştandin li rex hev ji bo vexwarina tehle qehweyekê. Bêhemd kelegermekê laşên me disûtandin li civanê. Gava serên me xwarî hev dibûn notla çiqilên darekê. Piştî belavbûna xwezgîn û mazûvanan me derfet dît. Ji bo axaftin û hevnasînê em derketin şaneşînekê. Navik zirava gerdenberf û bizçengela xwînbizût bi min xweş peyivî û ez hênik kirim bi berfeşîrekê. Çermê wê yê bi rengê hêkên varikan ji bin ve kelijî. Zîpikên xwehdanê yên pakîze pijiqîn derva taliyekê. Her çend rû li min bû lê çavên wê li destê min bûn. Kovîkî nedisilikî ji tevgera wan bi tirsa şermizariyekê. Li bejnê dihat stûyê dirêj bi qasî yê tawiseka qurre. A ku boçikê nîvçemberkî peraş dike wekî baweşînekê. Porê wê qey şîpê miradiyeyê qetrankî dişike xwarê. Bes notla goşt lê daran daliqîne bi giraniya mêweyekê. Geh vî porê dike guliyekê, marekî berdide nava kulangan. Geh dike du guliyan berdide ser sîng mîna gerdeniyekê. Gava vedihêsin kefedestên wê hewirmişê qezvînê ne. Heman dest bê kêmasî dixebitin mîna nermalavekê. Heta nîvê şevê çiraya wê bi tarîbûnê re dicenge. Bi xwe jî diçirûse notla findeka keşîşxaneyekê. Jineka mîna wê kela mêrê xwe ji bo rûmetekê radike. Dibe mertalê piştê heta ku mêr vedigere şaristaniyekê. Pirraniya dildaran piştî hevşabûnekê ko dikin hestan. Lê ez dil bi wan zindî dikim û didimê ciwaniyekê. Kîjan hevrikî an jî şêretbêjî hezkirina te kiribe serhevde, Min zimandirêjiya wî kîşomat kiriye bi kirnebersivekê. Heke rojên reş wekî pêlên zeryayê bi lempereyan werin, xem mîna kuliyan biweşin ser zeviyên min bi ezmûnekê. Ez ê milên xwe hevbirînkî bavêjim pêsîra şeverreşan. Jehrkî derkevim pêşiya kuliyên xemê, nekevim tatêlekê. Hey şeva ku bi rûreşî û tarîbanan temenê xwe dirêj dike, Ez ê bi heyveronê bitengijînim û biqewêrim bi tavekê. Hey şeva ku ji stêrkan ditirse û bi xuricîna yekê dipesine, min gelek caran bar pişt kirine, ez ê te jî bikim serbarekê. Bi piştgulî û di nava zorrezorra guran de te derxime ber tavê. Ez ê xwe bigihînim bend û delavan, nedime te çilika avekê. Gava li devê geliyekî rastî gurekî hatim û porê min vîz vîzî bû, ez ê agirekî berdim potika xwe, berê wî şevek wûrî berdim revekê. Tu dijî û êriş dikî ji bo xwarinê lê ez dixwim ji bo jiyanekê. Li deşt û çiyan rastî çivîk û balindeyan têm ku bêtirs difirin. Mak dişêlînin hêkan, bi porta sîngan diweşînin germahiyekê. Hinekan cûcik derxistine wan têr dikin bi kurm û kêzikan. Hinek jî nezankî bi kimêtê min re dikevin pêşbaziyekê. Ew hespê min gava orxe dibe pişta wî textê Cemşîd e. Lê gava radibe çargaviyan dipeke mîna pêla lehiyekê. Mîna qayîşê vedileze gava dibeze, nal çîkan vedidin. Dengê siman û hûfehûfê dişibin hilteqîna tendûrekê. Bi navkêlkeka tajikî mîna kêvrişkan dide hevrazan. Berjêran lingên paşîn nizm dike, nade sibêr aciziyekê. Revoyê hespan e, bêhn bi bêhn dibeze ku neweste. Mîna başekî hêlan, bi weste jî ranake tûz û xubarekê. Bayekî gurr e, bejn sivik nikarin dizgîna wî zehf bikin. Napejirîne ji sibêr tundî û tûjiyekê. Gava keja stûyî li destan dialînim, radibe şekan û dihîre. Nahêle ku qamçî lê kevin. Hanzûka suh tê ji zengiyekê. Newqa wî ya xezalkî û çîpên wî yên hiştirmekî derfetê nadin reveka luqluqe, dikişe bi kobariyekê. Ger pêşbîniya xetereyê bike, guhan berepaş morç dike. Lê guhan bervepêş fît dike, ger seh bike ewlehiyekê. Qey caniyê mehîna gurhesûyek ku navê wê Teşî bû. Lew hevaltiyê dike bi siwarê xwe re hetanî dawiyekê. Gava zerçalê kapsipî diçêre, keç duaya mirazan dike. Gava zîn dikim ji bo nêçîrê, amadebaş e bi şehînekê. Li ber çemê Qeşqeşê yan jî li kendalekî Zemyanê, dipêm refên pezkoviyan û ji van diqefilînim yekê. Têjika ku ji kerî diqete, dikeve ber çapa tivingê. Mêş digirim, destkuja wê helal dikim bi guleyekê. Kalîna wî halan dide kendalan, wan dike şahid. Ref vedigere moriyên belavbûyî yên tizbiyekê. Wê girê didim bi tayekî zîn. Îcar digerim li dû bizineka kovî. Hey dibînim ku serkêşê kerî asê maye li nav tûmê diriyekê. Siyarbend digihîje hawarê. Nêçîrvan were ser hişê xwe. Hewla zindîgirtinê axmaxî ye. Bikuje û derxe bi firêqetiyekê. Çend guleyan vala dikim kevçika dil. Cendêk derdixim derve. Davêjim terkiya xwe. Dizivirim hêlînê bi qinyata balindeyekê. Gelî heval û hogiran. Gur û wawîkan xwîn hilkiribû. Heta besta zoravayê guhê min neqîriya ji zorrezorekê. Sipas Xwedêo, bi selametî derbas bûm ji pereya belek. Hê li mêrga pîro bûm hingav besta kurdavayê barijekê. Ewran pêş daxistibûn erdê. Bawer nakim çavan çav didîtin. Birûs mîna destê Mûsa pêxemberî dixuyan bi roniyekê. Şexteyekê girtibû ser sêz. Qamîşê keçelan dikire xesîl. Kêlên dikêşên Hesûriyan çîlovîlo direvîn bin erebeyekê. Şivan û gavanên Badoyî, Bozoyî, Qadeyî û Xidiraxayî kerî û naxir dajûtin ber sel û pelan bi mebesta rizgariyekê. Heyhat ku heyhat, lehiyên şêlî ji newaran diherikîn deştê, ji elê diqulibîn îdirê, rez û bostanên eceban dibirin helakê. Dema ku bi banga berêvarê re gihîştin Bazîdê bû hêwirze. Zarzêç û dercînar raweşîn hewşê ji bo par û pîrozbahiyekê. Min biryar da ku berxkoviyê bibexşînim Dilşaya Laçînê. Bi urfa kurdan hûrpizor bişînim mala xezûr digel hêtekê. Sêlê bidim ser kuçikan, goştê pîlekî zêl bikim ji bo hatiyan. Piştî ku gem û zînê hespê daxînim, bitewlînim li mêrgekê. Gelê nasan. Ev nêçîr wekî bexşîşeka Xwedê bû nesîb. Wî ji keriyekî du heb dan, min jî belav kir bi pîvanekê. Tika ye kesek dilê xwe ji kêmasiya mal û pergalê neke. Divê niha herim sucdê û nimêj bikim digel spasiyekê. Ez ê îşev têr binivim, bi hilatina rojê re derkevime kelehê. Fatihekê bixwînim ser gora Ehmedê Xanî wekî silavekê. Dua û zariyan pêşkêş bikim li gorî dîbaçeya Mem û Zînê. Hêvîdar im ku çend kes bibin şirîkên min bi amînekê. Helbestek ji birêz Umîd Demîrhan bi dengê Berat Qewîendam.